Bihabûna nirxên sebze û şînkatiyê li bazarên Kobanî, xelkên herêmê neçarî geriyan û dîtina ku çareseriyan ji vê pirsgirêkê re bibînin. Yek ji van çareseriyan dest bi çandina bîstanê sebze û şînkatiyê ye, çi ji aliyê xelkê ve û çi ji aliyê rêveberiya xweser ve, ta ku sebze û şînkatiya Kobanî ji berhemên herêmî bin û rê li pêş bihabûnê bê girtin. Dest bîstana girî em karê xwe dikine û ji xwe re em pê keska xwe ê malê derkeve û gîsî kes mes hetaş dibe em didine wan jî wekî dî em ku çi karî bikine û keskayî jî bajêr biha ye em ku keskayê bikirine pere jî zeyîf e. Her wiha çandina bîstanê sebze û şînkatiyê dibe jêdereke qezenc ji xelkê Kobanî re û gelek malbat û karker di nav de kar dikin û berhemên herîmî bîtir bi sûd û tam in û ji yên ji derva tên erzantir in. Bîstan em çîne ino şixul derva nemo û kesî me milet yarê derva jî şixul nemo. Li vê kê erdê me milkê me nehfet li me jî dibe û li miletê me jî dibe. Û dirê mûna me zivistonê jî derkeve û vî em têr dixwine û xercê malê derkeve yanî. Êşat pê dibe. Ne ya me derva bişxwe mala xwe şixul. Û bîstonê de ney xerabê bîstonê qîmetê zomê zomê bişxwine korî xwe rinde. Û ne jî kamî derva bînî dervayî boye û nexorine. Wî me îşa bave. Hêjayî gotinê ku berî salan sebze û şînkatiya herêma Kobanê ji berhemên herîmî bûn û ji derva nedihat kirîn. Lê piştra berhemên herîmî gelekî kêm bûn û ji nû ve dest bi çandina bîstanan tên kirin ta ku rê li pêş bihabûna nirxên sebze û şînkatiyê were girtin. Zozan Berkel, Berçav FM, Kobanî.